الحمد لله رب العالمين وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Gelê misilmanan vê mehê qedr û qîmet a. Mehê rocî ra. Va însanê ku aşkere gunan dikin, li zuqaqan coxrê vedixwin ew xwarinê dixwin û hurmetê vê mehê nizanin. Bira nerê balê wan ino Xwedê Teala we ji wan re wanî berdê ye. Ino Xwedê Tealan cezakî nadê wana. Va însanê ku ji Xwedê Tealan fedî nakin. Bira nerê balê wan ino Xwedê Teala wan nabînê wê wanî jî wan ra derbas bê gelê misilmanan. Ayetê Xwedê Teala çi me re dibêje? Pêxember aleyhî selatu weselam çi ser însanê wanî dibê vê gunan ku aşkere dikin ji Xwedê Teala fedî nakin. Bikin çi dikin bikin Xwedê Teala ayetê me re dibêje di Quranê de tehdîd we weîd tehdîdê didê me. Bînê wan re dibêje bikin wina werine huzûrî min e ez e cezayê we dime. Wina we çav û hatine qiyametê wina bîbinine. Wî hanî gunan aşkere bike ji min fedî neke çi cezayê xwe Xwedê Teala di Quranê dibêje. Di Quranê de me re dibêje I'melû mâ şi'tum innehu bimâ te'melûne basîr Çi dikin bikin ez we dibînime basîr ino we dibînê ye. We cezayê we wenê ye. Di ayeteke din ê Xwedê Tealî me heft ezman jor we çê kirin. Bira nerê balê we ino em ed haşe di xefletê de ino we nabînin. Xwedê Teala du mî reqîb e li ser însên dîbnê. Got eger va şuûra bata qelbî me, me ji Xwedê Teala fedî bikira, me gune nadikirin gelê misilmanan. Pêxember aleyhî selatu weselam dibêje, Kullu ummetî muafa illel mucahirîn, Xwedê Teala gunê giyan wê ummetê min gunê giyan af kê. Ew însanî tobe bike Rebbî xwe vegere. Bes ew însanî ku gunan aşkere dike ji Xwedê fedî nake. Vaya Xwedê Teala gunê vî zû zû af nake gelê misilmanan. Hedîseke din ê Pêxember aleyhî selatu weselam dibê Îza lem testehî fesne' ma şi't ku te ji Xwedê fedî nekir çi bê tî bikî ye. Ku însên jî ji Xwedê fedî nekir. Ku însên jî ji Xwedê Teala fedî nekir wellahî çi bê wê bikê ye. Hurmetê vê mehê nizanê, guna nizanê, filana nizanê jê re tiştek normal e. Jê re adî ye, ne mişkil e, ne ti siqintî ye. Yanî ji Xwedê Teala fedî nake, kê çi bike? Ku însanî ji Xwedê Teala jî fedî nekir, çi wê bike gelê misilmanan? Gelê misilmanan hinek hene, aşkere dixwin, rocê nagirin û hîn milet re jî divê rocê megirin. Hûn kê rocê çi bikine? Kî çê we dinê hatiye? Te guh dayê kî ye? Va şûra Pêxember aleyhî selatu weselam çi hedîsê me re dibêje? Pêxember aleyhî selatu weselam me re dibêje, Men daa ila dalale kane aleyhil ithmu misle athami men tebi'eh la yenqusu zalike min athamihim şey'a. Pêxember aleyhî selatu weselam dibêje vê hedîsê em bibîsin gelê misilmanan. Divê kî miletekî, însanekî kaşe riyake şaş kê, gunê wî jî radike û gunê xwe jî radike. Ew însana ku rojê negire, tu gunê wî radikî. Cezê rojî îhanî negire çi ye? Gî dikeve ser cezî te û cezî te jî kêm nabe û yê te jî hîn zêde dibe. Kê însan çi karî bike? Wextê ku însanî ji Xwedê Teala fedî nekir, çi vê bike gelê misilmanan? Pêxember aleyhî selatu weselam hedîseke dinê de me re dibêje, Îyâkum hûn bin hûn bin. Çi bin ya Resûlallah? We muhaqqeratu zunûb. Hûn bin hûn bin. Gunê çûk mekin. Le'nu gunê çûk fe innehunne yectemi'n. Gî dikevine ser hevde ebd dibe helaketê. Gotibê va gunakî çûk e zirar nake, va guneyî çûk e vay çûk e. Çûk çûk dikeve ser hevde mezin dibe. Û ew guna te dibe helaketê gelê misilmanan. Mebê çûk e. Însan ku bê çûk e çavê te de ku çûk bû li cem Xwedê Teala mezin e. Mebê guney çûk e. Bes binêre ku tu qarşê kê derketî, tu kê esî dikî, li pêş çavê kê gunan dikî ye gelê misilman. Ulema dibê çi, çiqas guney mezin bû tu îstîxfare bikî Xwedê Teala tobe dikê, te qebûl dikê. Ema ku guney çûk bê tu dûm pêş çavê te çûk bixewne wê ew gunê çûk zemanek here wê gune mezin bibe gelê misilman tê di guneyê mezin keviye. Gelê misilmanan ew însanî ku li pêş çavê milet gî dixwe rojî û hurmetê vê mehê nizanê û binê Xwedê Teala wan re dibêje Ya Rebî tu min dibînî ye ew ne xema min e li cem min ne tiştek e. Ez kê gunan bikim çi dikî bike werga Xwedê Teala re haşa dibêje. Yanî ku însanî Xwedê Teala fedî nekir çi bê wê bike gelê misilmanan. Pêxember aleyhî selatu weselam hedîseke din e dibêje, Dê we heger guneh kirin xwe veşêrin, xwe li pêş çavê milet veşêrin. Eyn Xwedê Teala te dibîne bila mabênê te û Xwedê Teala dibe. Rû hebe bê ku Xwedê Teala tu tobe bikî Rebbî xwe vegerî Xwedê Teala gunê te af bike. Milet ser xwe meke şehde. Bila tenê tu Xwedê bin. Însan gî dibe gunan dike. Însan gî dikeve rê şaş. Bes tobe bike li Rebbî xwe vegere wê Xwedê Teala af ke. Ema pêş milet gişkî te kir, te milet gî li xwe kire şahid, kire şehde. Rê qiyametê ke bê ya Rebbî vay pê çavê me dixwar. Vî gune dikir, vî hezar xerabî dikir. Milet ser xwe meke şehde. Pêxember aleyhî selatu weselam dibê ku we gune kirin xwe veşêrin û biterkîn tobe bikin Rebbî xwe vegerin. Dibê yekî salih jê pirs kirin çi halê tê? Got wellahî halê me ino Xwedê Teala nîmetan gîn min ser me de dibarînê û xêran gî ser me de dibarînê û rehmê xwe ser me de dibarînê em nika şukrê nîmetê wî bikin xêrê wî ser me de dadikeve û gunê me jî radibine cem wî ye. Erê wallah va Xwedayê Ezîm ku dinekî kirê xizmetî însanan e. Însan hîn qarşiyê Xwedê Tealan derdikeve, hîn gunan dike ji Xwedê Tealan fedî nake gelê misilmanan. Însanî ku gunan dike bira va kelamê Xwedê Tealan de bifikire tişkî. Hûn ê balê xwe tişkî. Xwedê Teala di Quranê de me re dibêje, En teqûle nefsun ya hesreta. Wextê herê qiyametê poşman bibe, ax min çi anî serê xwe, xwestiya min werî nekira, min va gunana nekirana, min va xerebiya nekira, min aşkera nexwara. El Rebbî xwe vegeriya ma. Alim di ayetê dinê de dibêje jî, Ku heger te ezab bimînî, arî cehenemê te dî, qaskiya min wanî nekira, El Rebbî xwe vegeriya ma, min xerabî nekira. Heger jî te wanî got, te dû ku ezab çavê xwe dî, tu poşman bî, vegera te tune Xwedê Teala kê vê ayeta me ji te re hat. Qe xoca ku melak te nebîst, te qurf dikirin, tê hirî cezayê xwe bibînî gelê misilmanan. Teala di ayetê dinê de ji me re dibêje, Rê qiyametê însanî kafir ku zilm li nefsê xwe kirî, ewî gule emrê Xwedê û emrê pêxember nekirî, ne rûciya kir, ne nimî girt, ne tiştek kir. Ku çû huzûrî Xwedê Teala dibê destê xwe digezê, poşman dibe. Poşman dibe bê qaskiya min gule şorê Xwedê û pêxember kira. Qaskiya min hesabî vê rê bikira. Min gule filê nekira û gule biviyê nekira. Wana ez ser rê xistim. Însan bira zanibe bi kê re digerê. Însan hevalê rind bi heval bê. Pê însên ser rê, dorxe, dûm îsên hişar bikin. Însan haca xwe hebe, xwe hazir ke ji huzûrî Rebbî xwe re, ji Rebbî xwe fedî bike, pê emelê xwe çêbibe. Fe ya Rebî tu me nekî ji xafilan, me nekî ji însanê xerab, me nekî ji însanê ku tê huzurî te poşman dibe, ya Rebî tu me hişar bikî, me ser riya heq şaş nekî. Ya Rebî tu me hişar bikî, me ser riya heq şaş nekî.